Ketî nazîne Çapka germ ji bo Zerdeştê Lêkanî. Beriya her tiştî ez tavsiya hevriyê xwe dikim. Yê me yê girgêlekê bêgirî. Ez gelek bi we şanaz im û em bi hevdu hêz in. Keda min bi piştgiriya we xurttir dibe. Ser sera ser çava hatin û me tev de pîroz be ev xelata hev. Ez destûrê ji we dixwazim ku ez xelata xwe diyarî ciya zarokê xwe bikim. Ciya Dilxwîn. Û ez vê jî bêjim, rofê 89 çavê min ka nivîsandinê qul dibû. Birayê min mamosta Necmedîn Mela Omer yê ku yekemîn berê min da fêrkirina tîpê kurdî. Ez wê jî bi nirx dibînim. Min nava nivîsand. Wextê me bingeha xwe xwe kir, bi min re alîkar jî hebû. Destekî tenê şewqa naxê. Saziyê me û partî nameya evîndarê çandê jî hebû. Bi rengî serbixwe min nava de kar kir, me alî hevdu kir. Nava de jî ji xwe hemû birayê hev in û xwe û birayê hev in. Kesên nava de hene jî me alî hev kiriye ku ev çand bi min re xwetir bûye. Wek Yekîtiya Rewşenbîra Herêma Cizîrê, Şaxê Dêrikî jî îro em hazir bûn. Rastîn pir kêfxweş bûn bi vê xelatkirina mamoste Biradost Mîtanî. Kesên weke mamoste Biradostê Mîtanî hem nivîskar, hem lêkolîner, hem dîroknas xwediyê pênc berhema. Rastî her berhemek wî, her pirtûkek wî cîhanek e. Çiqasî ked ser daye, çiqasî lêkolîn kiriye heta ku ev berhem ji me re hazir kiriye. Cihê rastî cihê şanazî ye ku kesek wek mamoste endamê me ango bi me re bi Yekîtiya Rewşenbîra re em pir kêfxweş bûn îro me xelat kir. Wek kesayet jî wek tîbîniyê ez dikarim bêjim mamoste Biradost ev nêzîkî çar sal e ez wî nas dikim. Rastî çiqas me mamoste nivîskar nas kirine û mamoste nas kirine em e ne wek mamoste yê ku herî min dîqet dikir di hizûra wî de ku ez biaxivim ew bû. Ji ber ku min nedikarî ji bilî peyvên kurdî ez biaxivim. Çi kar û xebata me dikir, me dîrokek ser em bijin daweke vexwendinê belî kiriba digot çima kurdî nenivîsandiye. Yanî em bijin car car re tîbînin hene belkî ji me re piçûk tên em ji wî re mezin dihatin. Rastî ser vê esasî ez jî min jê sûd girt. Ji wê şûn de ez jî ez ser xwe sekinîme ku ji bilî peyvên kurdî ez êdî naaxivim. Ev mînakek jî ema wekî dî gelek nêzîkatî wî baş hene me nas kirin wek kesayet hem wek nivîskar em serkeftinê ji kar û xebatî re dixwazin. Hestê me rastî dilgeş in. Ji ber ne heme bi xelatê tenê bi nerîna rast û derbirîna mirovahî ya ku min dît ji helbestvan û hunermend û siyasetmedaran û ji cemawerê ku beşdar bûyî yê ku axifîn çi di bernameyê de û çi beriya piştî bernameyê bi xêrxwaziya min xwestin û spasiya min kirin û qedrê min dane xuya kirin ez gelekî kêfxweş bûm. Rastî şehiya min a mezin a mîna dawetekê ya. Ez gelek.